Şanogerên çar grûpên Şanoya Kurdî di dema pandemiyê de dest bernameyek pêkenokî ango komediyê kirin. Dema ku ez zikê diya xwe dabûm. Navê bernamê hinek heneke û taybet ji bo dema pandemiyê hatiye afirandin. Prodüksiyona per weka rêzefîlm skecan dikişîne û paşê jî li ser YouTubeê belav dike. Ez zikê diya xwe da nikarim bisekirim. Wala ez derketim. Ez zikê diya xwe derketim min di sîle li bin goyê muxtar xist. Wala muxtar li erdê dirêj bû. Ji bo bernama hinek henek platformek taybet hatiye avekirin weka stûdyo. Lîstikvanê hinek henek jî gelek şanoyên Kurdî de berbiçavin. Radvîta mı çû? Pirî ka radvîta mı? Guru vallahi nazarim cemenine kaydediye benim mi? Pirî radvît pirî tena çi bigera pirî radvît kulîka çiya radvîta xwe paş vekişat. Rûgeş kirici şanogera tiyatra jiyana nû ye ku ew jî nav lîstikvanên bernameya hinek henek de cî digire. Ew behsa hizra amadekirina vê berhemê dike. Ne ji bu mesela pandemi bu ya rastî projeme beriya wî dest pê kiribû fikrê wî û xebatê wî. Lê dema pandemiyê de me dest pê kir çêbû ji ber ku mesela ev bername em zû daye dizanin ku pêwîstiyekî wisa heye. Em zû daye dizanin ku gel di mala xwe de herî rahat digêje televîzyonan. Em hatine ameyvandariyê. Atmazî çi aşîb dim serê. Xalam hatine li vir edendika xola bixwim. Yavuz Akkuzu lîstikvanê şanoya başêriya Amedê li de xuya kirin ku di gelek meseleyên cidî de vegotina bi henekî şêwazeka giring e. Yani tiştê komîk de mesela ev giring e. Yani tiştekî giran hebe mesela bêjin tundiya ser cinê mesela ev mijareke giran e. Lê ev giran mesela mere henekê xwe bi hişmandiya mêr bike mesela ez mînakek didim. Mere henekê xwe bi tiştekî bike ew tişt li gor me qestir dibe. Yani mere henekê xwe mesela em bêjin siyasetmedarên ana mirovan dişêlînin. Em bêjin ya jî em bêjin nêzîkatiya burjuvaziye. Mesela tu henekê xwe bi tiştekî bike li gor me ew tişt qestir dibe. Leylekek li hawayê midî hat li ber me sekinê. Kum xwe bavêjin pişta me. Em jî xwe vê pişta ser leylekê. Pişta leylekê. Herî pişta firê em gihîştin ezmanê. Em hêvî dikin demeke dirêj bi dome vî karê hanê. Di demekekên da bola gelek kesak şand ez bawerim henkê masiyê me ku hene wan jî sererast bikin wek piskirêka herî sereke wek em bêjin mirov bi vê bernamayê bi temaşevara re wek zindî bikişîne di bawer ku eleqeya wî derkevê diqata sê qata. Karrê hevaltî we heye ha? Karrê hevaltî we heye? Ey bicî wallahî. Çi bû kaka? Ya min tweet nivîsî kata tweeta min hediye. Kaka çawan tweeta derê xweş te razî şeveke em tweetê te dixwînin em tweetê te ketine belayê de. Hijayê gotinê ku çardeh beşên hinek henek li ser YouTubeê hatine belav kirin û her mehê beşek lê zêde dikin. Strana dirêzê de ji ciwan heco sê cara wî mirç da min. Kitma ser stengê wê, kitma xêra Xwedê la. Sê cara wî çav da min. Xeciyan Faqîn, Deng Amerîka, Amed. Çav da min, sê cara wî lêv da min. Çek kurê çek. Were hera, were.